Silav, bername Aramiya Derûnî di gel hewîne, di gel babetê dê çawa bawerîxwebûnê dev xwe zêde key. Em hemî dizanîn ku bawerîxwebûn yekê ji pêdiviyatiyên girîng ên devketî ku gelek ya girîng e da ku mirov serederiyê di gel dewrûberê xwe biket anku dê çawa serederiyê di gel arîşê xwe ket anku çareseriyê arîşê xwe ket. Belê gelek cara bi me pirsiyar çêdibîtin dê çawa bawerîxwebûn dev xwe peyda kem bê ku ez pêdivî kesekê bim yan ku Pêdivî bi sporekê bim da ku ez barîxwebûn def min zêde bibîtim. Êkî ji wan pêdiviyetî anku êkî ji wan rêka ew in ku ew zimanê xwe yê cesedî qewî key. Zimanê cesedî çi ye? Gelek carek em bînîn dewrûberê me demê bawerîxwebûn def wan ya lawaz e, rênîşta wan gelek ya xav e, sist û xav in, milê wan çemandî ne anku serê wan yê xarê ye. Ev e zimanê cesediyê di. Ew zimanê ew e tu bi rêka cesedê xwe teamulê digel dewrûberê xwe key. Pikulê bike zimanê xwe cesedê qewî ke. Rinîşna te bila ya edil bî, milê te bila edil be her dem. Demê tu seh dikê kesê beramberê xwe mubaşir seh ke çavê wî kesî. Eger tu mubaşir seh ke çavê kesî dizan ew kese tu digelî te hêz û şiyanê te tu şê sere derî digel key. Û her wisa rêkxistina te ya ser û berî û karê te gelek kar dike navî hey ser barê xwe bonê de. Çunku rêkxistin êkê ji esasiyetên mirovî. Belê ev tiştên nûkê min gotîn tiştên mezahirat xaricî ne anku tiştên ku yew kese tune te dibînîtin. Piştî hingê dê te teamulê gel te kir. Axaftina te gelek ya girîng e. Dê çawa tu sene teamulê gel dewrûberê xwe key. Xeleka borî de min behsê hindê kir ku ew kesê barê xwe bûn defman lawaz in, nizan dê çawa serederiyê digel kin, digel dewrûberê xwe kin. Anku heke rûniştinek nav dîwanekê de hebîtin ew xwe mijîl kin, xwe ji ma da ku ji wê mewqifê birevin. Da ku zanî dê çawa tere serê deriyê digel dewrûberê xwe ke anku da nerevî ji wî mewqifî pê ku lê bike pêwendiyê xwe yê civakî hêz bixî. Demê tu pêwendiyê xwe yê civakî hêz dixî dê zanî çawa sere deriyê digel dewrûberê xwe ke anku ew tirse an ew ne mirtah ye ne aramî ye ew şerm e hêdî hêdî namînîtin. Xalê dîtir ew e ku herdem tu yê berhev bî. Armancê te bila diyargirî bin ku te çi armanc hene, te çi pêngav hene da ku bigehî armancê xwe. Eger ev eger ev armance destnîşankirî bin anku diyar bin dev te, di wel te ketin te armancê xwe hebin hemî çê te diyar in, di biryarê te jî diyargirî bin. Eger biryareke dijî te anku nerazîbûna te hate dan tu dişê yekser nerazîbûna xwe diyar ke dibêjî li vê pêngavê de ez gelhewa nînim çunku ev jiyana min nînin anku ez neşêm vê kiryarê bikim. Her wekî xwe li berê de me diyar kirî ev kese neşên muwaciha arîşê xwe bike û ravin ji mewqifî pêk û lê bike muwaciha wî arîşê bike heta eger tu bişê pêngaveke basît bi wê arîşê rake çunku Demê tu diravî eva bi warê xwe bûne te lawaztir lê tê. Bes heke tu şiyanê xwe anku zanînê xwe bi kar bînî bo pêngaveka basît ji wê arîşê tu gelek bi warê xwe bûn dev te zêdetir lê hêt hêdî hêdî. Çunku te zanî te pêngaveka bi wê arîşê rakirî û te pikulêkê çareseriyeke bi wê arîşê bibinî. Her wisa ji wê pikulêkê ew tiştê di mistaqbelî de bo te hizrê di mistaqbelî bo te çêdikin xwe jê dîr bixe. Armancê te bila diyarkirî bin, te armancê xwe hebin. Belê hizra xwe neke ku di mistaqbelî çi hêt. Çi lê hêt hizrê xwe tu nê wê pêngavê bike ew tu nîke dikey. Ka te çi pêngav heye ew pêngavê nîke tu radike diristî ka dê çawa ye. Her wisa tu şeyî hizrê xwe îcabî hêz bixî. Tenê hizrê xwe tiştê îcabî de bike. Te çi xalet hêz hene wan hê xalet hêz Quwet bixe, quwettir lê bike, lê bike. Çunku eger tu teşcîa xwe bikey û hêdî hêdî te tu bêjî xwe min ev şiyane hene, ev tişt te defin yê hêz e û ez şêm filan tiştî bikem, hêdî hêdî ew bawerê xwe bûn def te zêdetir lê hitin. Dê ku herdem mînî û hêz bawerê xwe bûne ve zêdetir mînî bi xêr.